Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz, birayên ezîz, xwehên ezîz. Em di bernameke nû de li pêşberî we ne. Di derseke nû de em li pêşberî we ne. Dersa me dersa eqîdê ye. Bi zina Xwedê Teala tiştê ku zemanê me têrê bike û tiştê ku em zanibin em ê ji we re bêjin. Hukmul ilmî bi usûlid dînî. Zanebûna usûlê dîn hukmê wê çi ye? Yanî esas û eslê dîn, esasê dîn, erkanên dînê Îslamê hukmê wê nake çi ye? Ve ba'du fel ilmu bi asli dînî muhettemun yehtacu lit tebyînî. Piştî hemd û selatê ku me bihurandin, derbas kirin, Zanebûna eslê dîn, esasên dîn, erkanê dîn wacib e. Di dînê Îslamê de Xwedê Teala Celle Celaluhu li ser me wacib kiriye ku em erkanê dînê wî yê Îslamê bizanibin. Ji ber vê yekê, ji ber vacib e, lazim e kî însanê alim, însanê zana erkanên dînê Îslamê ji însana re bêjin, ji misilmana re bêjin, îzahat bikin. El ilmu huwe idraku şey'i ala ma huwe bihi. Ilim, zanebûn çi ye? Zanebûn ew e ku tiştek heqîqeta wî çi be, meriv bi wî şeklî bizanibe ji vê re tê gotin ilim. Me'rîfetu şey'î ala heqîqetihî. Me'rîfeta tiştekî li ser heqîqeta wê, heqîqeta wê çi be, rastiya wê çi be, meriv bi wî şeklî bizanibe ji vê re tê gotin ilim. Femen eyqene enne salate zuhrî Erba'a rek'atin, Kesê ku yanî bizanibe, yeqîn bike, bawer bike ku li mêja nîvro çar rek'et in, feqed elîme hazel hukme şer'îye, ev hukmê şer'î hîn kiriye. Mesela însanek nor di heqîqet de bi rastî ev e, li mêja nîvro çar rek'et e. Însanekî ku zanibe li mêja nîvro çar rek'et e, Ev tişt ev eva hanê jêr tê gotin zanîn, jêr tê gotin ilim. ومن لم يعرف عدد ركعات الصلاة الظهر فهو جاهل بهذا الحكم. Yekî ku nizanibe li mêja nîvro çar rik'et e. Nizane çend çend rik'et e. Çar e, sê ye, çi ye nizanibe, ev jî ji vîr tê gotin cahil, jêr tê gotin nezan. Ve usûl dîn îslamî, eslê dînê îslamê, hiye l-eqaîdu letî yeqûmu aleyhel îslam. Ku em dibêjin usûlê dînê îslamê, em wexta vê dibêjin em çi qest dikin? Ew esasên ku dînê îslamê li serê hatine avakirin, a ji wan re tê gotin usûlê dînê îslamê. Wel muradu bil eqaidî, murad bi eqîdê çi ye huna di vir de? Mecmû'u ma yuseddiqu bihil muslimu tesdîqen cazîmen. Ew tiştê ji Îslamê ku însan divê pê bawer bibe bi bawerîke qet'î, bê şek û şubhe, a ji vê nakê re tê gotin tê gotin eqaid. Wel ilmu bi usûlid dînî, ilmê bi usûlê dîn wacibun şer'en, di şerîeta Xwedê de wacib e. Mesela erkanê dînê Îslamê li ser şeş rukna ava bûye. Mesela mesele ev şeş ruknê hanê baweriya bi Xwedê, baweriya bi pêxemberê Xweda, baweriya bi kîtaba Xwedê, Baweriya bi melaîketa, baweriya bi roja qiyametê, baweriya bi qederê. Mesela ev dînê Îslamî li ser van şeş ruknê ha ava bûye. Bawerkirina vanaka ku ev şeş ruknê ha nêkê meriv xwan xweşik bizanibe. Van esasê hanekê bi tefsîlat meriv vana bizanibe, ev ya li ser misilmana wacib e, çunku dînê îslamê li ser van hatiye avakirinê. Îslam ji di tişta tê meydanê. Ji di tişta yek jê eqaid, yek jê emel. Eqaid ev esasê ku dîn li serê ava bûne van şeş ruknê ku me gotin û ê ku bi van ve bi van şeş rukna ve ê ku elaqa wan hebe ji van re tê gotin eqaid. Ama ev ê weke limêjê, weke rojiyê, weke hecê, weke zekatê, weke van muamelatê din, Weke bey'u û bazar û tîcaret û ew kê li gorî Îslamê, li gorî şer'a Xwedê Teala. Ev ji van re jî tê gotin furu'uddîn. Ev şeş ruknê ku me gotin, evana usûluddîn in, yanî eslê dîn in, esasê dîn in, erkanê dîn in. Ev ê dî jî ji wan re tê gotin furu'uddîn, ev jî li ser van ava dibin. Feqed emr Allahu Teala, Xwedê Teala emir kiriye, Xwedê Teala di vê ayeta hanê de wiha gotiye, Fe'lem ennehu la îlahe illallah. Bizanibe ku ji Xweda Celle Celaluhu pê ve, ji Rebbê vê kaînatê pê ve, Reb nedîtinên, îlah nedîtine ne, ew jî navê wî Allah e. A, feqed emr Allahu Xwedê Teala di vê ayeta ha de emir kir, Emr Allahu Teala nebiyyehu vel mu'minune en ye'lemu bizanibin îlmen cazimen bi ennehu la îlahe illallah. Bi zanebûneke qet'î, kesîn, bê şek û şubhe ku îlah ji xeyrî Allah pê ve tune ne. Wel emru yufîdu fil yufîdul wucûbe. Di ilmê usûlul fiqhê de gava tiştek bi sîxa emirkirinê were gotinê, ew ji wê wacibî tê fêmê. Yanî mana wê ew tişt wacib e. Wexta Xwedê Teala ji me re dibêje bizanibin ku ji Xweda pê ve îlah tine ne, yanî zanebûna ku Xweda yekî tenê ye jê pê ve îlah tine ne, tê wê manê ku ev zanebûn li ser me wacib e. Mesela wexta Xweda Celle Celaluhu ji me re gotiye, gotiye eqîmus-salate, limêj bikin. Ha ev emirkirina Xwedê ku gotiye limêj bikin ji vêya wacibîtî tê fêhmkirinê ku însan limêj li ser wan wacib e ne ku sunnet e. Yanî limêja her pênc ferz limêjê ku Xwedê Teala ferz kiriye evana wacib in ne sunnet sunnet in. Fesar el-ilmu bihadhihi el-heqîqeti waciben, ilmê bi van heqîqetê hanê bûye wacib, ve kezalike el-ilmu bil-heqaîq el-muteelliqeti biha. Di wan heqîqetê ku xwe bi van bi hebûna Xwedê ve, bi ezameta Xwedê ve digirin, ew jî hînkirina wan jî, elmandina wan li ser insana ew jî wacib in. Belê însan du sinf in. Mesela sinfekî insana insanê xwenda ne, insanê alim in, seviyeke wan di ilmê de heye. Însan jî hene ewam in, ew seviya wanî ilmî tune ye. Îdî însanê ku ewam bin seviya wanî ilmî tune be, bi hindikayî divê lazim e çi bawer bikin? Ve yekfî fî heqqil muslimil adî, Musulmanekî ku adetî musulman e. Yanî zêde ilmî ilmî wî tune ye, zanebûna wî ya zêde tune ye. Ne însanekî mesela xwenda ehlê ilmê ye. Însanekî wisa, musulmanekî vî şeklê ha, Geyrul mutexessisî bi ilmi tewhîdî ê ku di ilmê tewhîdê de negihaye dereca îxtîsasê. En ye'rife qewaide hazel ilm elletî teteellequ billahi azze ve celle ve sifatihî. Bi hindikayî li serê ev lazim e ku qewaidê vî ilmê hanê bizanibe. Ew ilmê ku elaqa wê bi Xwedê Teala ve Celle Celaluhu heye. Yanî di heqê Xwedê de la divê meriv çi bawer be. A wêya bizanibe. Wel enbiya wel rusul, tiştê ku di heqê enbiyaa de lazim e bê zanînê, di heqê rusulê Xwedê de, di heqê qasidê Xwedê de. Lazim e divê çi were zanînê, wan bizanibe jê re bes e. Wel umûrul xeybîyetu letî exbara bîha nebîyyu sallallahu aleyhî we sellem, Ew umûrê tiştê xeybî, tiştê ku ne li ber çavê me ne, em bi çavê xwe nabînin, xeyb in, ema pêxemberê me ji me re îzahat kiriye. Pêxemberê Xuda Celle Celaluhu Hezretê Muhammed û van pêxemberê berê mesela tiştin ji me re gotine, ew tişt me bi çavê xwe nedîtine, weke mesela axiretê, weke cennetê, weke cehennemê, yanî tiştê wiha ku ji me re hatiye beyankirin bi wasita pêxemberê me, ema me bi çavê xwe nedîtine, meriv vana jî bizanibe û bawer bike, Ev jî lazim e. Li ser misilmanekî ku seviya wî ya ilmî tune be jî bi hindkayî ger divê vana bizanibe. Feye'teqidu enne Allahe Teala wahidun la şerîke lehu. Divê î'tîqad bike, bawer bike ku Xweda yek e. Şirîkê Xwedê Teala tune ne. Yanî ev kaînata hanê tev milkê Xwedê ye, Xweda xuliqandiye, Xwedê îcad kiriye û bi tenê bi serê xwe îcad kiriye. Kesekî şirîkê wî tune ne, yanî wexta ev kaînat îcad kiriye kesî alîkariya wî nekiriye û kesek jê re şirîk tune. Ev kaînat bi tenê ê wî tenê ye. Ve leyse kemithlîhî şey'un Mislê Xweda Celle Celaluhu tune ne. Yanî tiştekî ku weke Xweda be Celle Celaluhu ya Xweda weke wî be ya bişbihe Xweda ya Xweda bişbihiyê de tiştekî bi wî şeklî tune ye. Ve leyse lehu walidun ve la weled. Dê û bav jî ji Xweda Celle Celaluhu re tinin. Gerek em vê bizanibin, ev li ser me wacib e. Çunku Xwedê Teala va tişta di Quranê de beyan kiriye, Leyse kemithlihî şey'un, ê weke Xwedê Teala tine ne. Mesele di sûrê Qul, Qul huwallahu ehed de, lem yelid we lem yuled, wek van mesele ayeta beyan dikin ku ji Xweda re dê û bav tine ne. Lewra Xwedê Teala di ser hebûna Xwedê re tinebûn derbas nebûye. Xwedê Teala ji berê de heye û heye û wê her hebe û her hebe. Di ser hebûna Xwedê de tinebûn derbas nebûye heta ku Xwedê Teala hinek wî îcad bikin we ya xwe te ji hineka biwelde. Vêga normal însan em dibînin, mesela însan îro heye sibê tine. Weya xwe te do tine bû îro heye. Mesela zarok mesela tine in piştre ji dê mesela ji diya xwe re çê çê dibin. Ev ji ber ku di ser hebûna wan de tinebûn derbas nebûye yanî tinebûn derbas bûye divê ji yekî çêbin ve divê yek mesela wînakê îcad bike. Ema Xweda Celle Celaluhu ne wisa ye. Xwedê Teala ji ber ku ji berê ve heye, di ser hebûna wî de tinebûn derbas nebûye, ji ber wê dê û bavê wî tine ne, çunku ji berê ve heye. Û zarokê wî jî tine ne, haşa ji Xwedê Teala zarok çê nabin, jina Xwedê tine haşa, zarokê wî tine ne. Xwedê Teala ne weke insana ye. Ne wek mexlûqa ye, ne wek heywana ye. Rebbê kaînatê tiştekî ji temamê mexlûqa ferqlî ye. Ji temamê mexlûqa cuda ye, ne weke wa ye, naşibihe wan. Tiştê hukmê ku di heqê mexlûqa de meriv dide, zanebûna merivî di heqê mexlûqa de, meriv nikare Xweda li wê qiyas bike. Û meriv bê haşa Xwedê jî wiha ye ya Xwedê jî dişbihe vana ka ev şaş e, ev kufr e, dalalet e. We la zewcetun ji Xwedê re jin tine. We ennehu muttasifun bi sifatil kemalî. Xweda Celle Celaluhu Rebbê vê kaînata hanê temamê sifetê kemal ê wî ne. Sifetê mukemmel, sifetê ku di wa de nuqsanî tine ne, kêmayî tine ye, ew sifet tev ê Xweda ne Celle Celaluhu. El-laiqi bihî, laiqê bi zatê Xwedê ve ne celle celaluhu, ew sifet laiqê zatê Xwedê ne. We munezzehun an sifatin neqs elletî la telîqu bihî, ew sifetê nuqsaniyê, sifetê ku kêm in, nuqsanî jê tê fêmkirinê, ew ti sifetekî ku nuqsanî jê bê fêmkirinê haşa ew sifet li Xwedê Teala celle celaluhu tune ne. Ew sîfet ne layiqê Xwedê ne û li Xwedê tune, çunku Xweda Celle Celaluhu bi her tiştê xwe mukemmel e. Yanî bi her tiştê xwe kamil e Xwedê Teala Celle Celaluhu. Ve ye'teqidu enne Allahe tebareke ve teala ersele rusulen ilen nasi lihidayetihim. Île tewhîdî we îla ma yus'îduhum fid-dunya wel-axire. Divê însan yanî misilman bawer bike ku Xweda Celle Celaluhu pêxember ji însana re şandine. Ji temamê însana re Xwedê pêxember şandiye ji bo hîdayeta wan ku riya tewhîdê nîşanî wan bide yanî riya eqîda îslamê nîşanî wan bide û vê bi wa bide fêmkirinê ku Rebbekî vê kaînatê heye û ew Reb yekî tenê ye, ti şirîkê wî nakê tine ne, bi vî şeklê hanêkê bi me bide zanînê ji bo vê yekê Xwedê Teala gelek pêxember şandine, berê Xwedê ji her qewmekî re, her qebîlekî re pêxemberek dişand, vê paşî Xwedê Teala Celle Celaluhu ji temamê însaniyetê re pêxemberekî tenê şand, Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, Xwedê ew paşî ji temamê însaniyetê re şand, Xwedê temamê însaniyetê di yek pêxemberekî de civand. Ve îlâ mâ yus'iduhum fi'd-dunya we'l-âxire. Wezîfa pêxembera ku Xwedê daye wan û divê ji însana re bêjin ev e, yanî yek ji wezîfa wan jî ev e ku tiştê ku însan di dinya xwe de û di axireta xwe de pê mesûd dibin, pê dilşad dibin, pê huzûrê dibînin, wê rê bi însana bidine hînkirin, nîşanî însana bidin. Yanî yek ji wezîfa pêxembera ev e ku Rebbê wan bi Rebbê însana bi însana, Rebbê kaînatê bi însana bide hînkirinê, naskirinê. Yek jî wezîfa wan tiştê ku di dinya xwe û axireta xwe de pê mesûd bibin, dilşad bibin, huzûrê huzûrê bibînin, bi wan bidine hînkirinê, naskirinê. Ve ceale Xatemel Enbiyai Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Divê em vê bizanibin ku Xwedê Teala vê paşiyê yanî piştî ku her qebîlekî Xwedê pêxemberek ji wan re berê dişand, Xwedê Teala Hezret Muhammed kir pêxemberê paşî û pêxemberê temamê însaniyetê. Fela nebiyye ba'dehu. Di pey Muhammed de êdî nebî nayên. Ew nebiyê dawî ye, nebiyê paşî ye, di pey wî re îdî nebî nayên. Ve ennel enbiyae aleyhimusselam muttasifûne bi sifatil kerîme, însan, enbiya tev xwediyê sifetê kerîm in. El laîqetî bihim, ew sifetê kerîmê ku laîqê wan in. Ve munezzehûne anin neqaîs elletî la telîqû bihim. Û munezzeh in ji wan sifetê nuqsaniyê ku ne laîqê enbiya ne. Yanî divê em bizanibin, Ve ennel enbiyaa aleyhimusselam, nebî, selamê Xwedê li wan bin temamê enbiyaê Xwedê Teala, muttasafûne bissifâtil kerîme ellâîqeti bihim, xwediyê wesîf, sifetê kamil ê kerîm ku laîqê wan in, ve munezzehûne anin neqâis elletî lâ telîqû bihim, munezzeh in ji wan nuqsaniyê ku ne laîqê wan in. Ve ye'teqidu bil yewmil axir, Misilman divê her misilmanek bawer bike ku roja axiretê heye. Yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu heyata însan kiriye îbaretê ji du merhela. Merhela ewil merhela dinyayê ye ji heyatê, merhela heyatê yê ewil heyata dinyayê ye. Ev heyata dinyayê di gelek ayeta de Xwedê Teala Celle Celaluhu beyan kiriye ku min ji bo îmtîhanê ev heyat daye we. Piştî vê heyata dinya hanê Xwedê bi wasita mirinê me neqlî axretê dike. Me neqlî heyata heyata axretê dike. Mirin ne ku standina heyatê ye. Ji heyata dinyayê mirin însana derbasî heyata axretê dike. Yanî mirin ev e. Mirin ne ku tinebûn e. Mirin ne ku însana dike tine. Belkî mirin ev e, însan ji heyata merhela heyata dinyayê derbasî merhela heyata axretê dike. Îdî lazim e çawa vê heyata dinyayê ku vêga min ber çavê xwe dibînin, em heyata axretê ku me nedîtiye pêxemberê me ji me re beyan kiriye li divê em wê jî bawer bibin û em pê bawer bin. Wel ba'th ba'del mewtî wel hîsabî wel sîratî wel mîzanî. Em bawer bibin ku di piştî vê heyata ku dinyayê de em piştî mirin wê Xwedê me ji qebra careke dî rake piştî mirinê wê Xwedê Teala Celle Celaluhu me bikişîne saha hesabê, meydana heşrê û wê Xwedê Teala me di ser pira sîratê re derbas ke. Însanê misilman wê li ser derbas bin, ê kafirê bikevine cehennemê, yanî kafir nikan derbas bin. Û mîzan heye, teraziya Xwedê Teala heye, Xwedê Teala emelê însana pê diwezinîne. Ve ennel cennete mesîrul mu'minîne, cennet ciyê mu'mina ye, wê însanê misilman wê tev herine cennetê. Ve enne nare mesîrul kafirîne, agir jî ciyê kafira ye. Bi vî şeklê han misilmanekî ewk divê ku bi hindikayî vê nakê bizanibe, We sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ev dersa me jî li vê derê qediya. Înşallah em ê di derseke dî de dîsa jî Xwedê Teala umir bide me em ê bêne pêşberê we.